Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahîrrahmanîrrahîm. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa şertê îmanê bikin. Gelî misilmana însanê mu'mîn kî ne? Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiya, El-mu'minu men emînehu'n-nasu ala dîmaihim we emwalihim. Gotiye mu'mîn yê ku însan jê emîn in li ser malê xwe û li ser xwîna xwe. Yanî baweriya însana pê heya ku xwîna wa narijênê û baweriya însana pê heya ku zirarê nadê malê wa, malê wa bi zulmê ji wa nastênê. Eger ku miho bixwazê miho mu'mîn bê, Gerek ne miho xwîna însana birijênê û gerek miho zirarê nedê malê însana jî. Gelî misilmana şertê îmanê şeş in. Yek jê baweriya bi Xuda ye. Miho bawer bike ku Xuda yek a. Xuda bi tenê ye. Hevalê Xuda nîn in. Zarokê Xuda nîn in. Dêwbavê Xuda nîn in. Xuda ji berê ve heye û heta hetayê Xuda yê hebê. Kesî beramberiya bi Xuda re bikê li qarşî Xuda rabê hem kûfê Xuda bê tune ye. Xuda î bi tenê ye, Xuda her tiştî sah dikê, her tiştî dibihîzê û her tiştî dibînê û quweta Xuda li ser her tiştî heye. Gerek miho hal û baweriyê bi Xuda bênê. Baweriya bi melayketê Xuda, şertê diduwa. Baweriya bi melayketê Xuda. Gerek miho bawer bike melayketê Xuda hene. Melayketê Xuda ne zilam in, ne pîrek in, naxwin, navexwin, narazin. Sayiya wa gelek a. Dewamlî emrê Xuda bi cih tênin, ti cara bê emriya Xuda nakin. Gerek baweriya miho bi melayketa jî hebê. Hinek melayketê mezin hene, goravê wa jî belî ne, mese weke Cebraîl aleyhîsselam wehyê ji pêxembera re tênê. Weke Hezretî Mikaîl yanî hukmê dexlê û danê yanî weke maliye îşlerî di destê wî de ya. Îsrafîl aleyhîsselam wextê ku qiyamet çê bibê yê pifkê sûrê û Ezraîl aleyhîsselam goravliyê bi standina ruhê mexlûqata ye. Mesela li ser milê rastê Reqîb heye, ser milê çepê Etîd heye, ew jî qenciya û xirabiya yas dikin. Li ber deriyê cenetê Ridwan heye, başxanê gorevliyê li ber deriyê cenetê ya. Malik gorevliyê, başxanê gorevliyê ber deriyê cehnemê ya. Di tirbê de Munker û Nekîr tên pirsa ji miho dikin. Yanî evana melayketê Xuda ne, baweriya miho bi melayketa gerek hebê. Şertê sisiya baweriya bi kîtabê Xuda. Xuda Eze we Cella 104 kîtab şiyandine. Sed jê sayfe sayfe ne, çar jê kîtabê mezin e. Mesele Tewrat ji bona Hezretî Mûsa şiyandiya. Zebûr ji bona Hezretî Dawid şiyandiya. Încîl ji bona Hezretî Îsa şiyandiya, Qur'ana Kerîm ji bona Hezretî Muhammed Mistefa sallallahu aleyhi we sellem şiyandiya, deh sayfe ji bona Hezretî Adem, deh ji bona Hezretî Îbrahîm, sih ji bona Hezretî Îdrîs, pêncih ji bona Hezretî Şîs aleyhî selam Xuda Eze we Celle şiyandina. Piştî ku Qur'an hat, Hukmê van kîtabê dî tevveka betal bû, gerek miho li gorî hukmê Qur'anê emel bikê, baweriya miho bi Qur'anê hebê, miho Qur'anê qanûn olarek ji xwe ra qebûl bikê. Însanekî ku baweriya wî bi Qur'anê nebê, bê baweriya min bi va kîtabê dî heya, jê nayê qebûlkirin. Çunku kîtaba sonê ku Xuda ji însana re şiyandî, Qur'an e. Hukmê Qur'anê betal nabê, heta qiyametê hukmê Qur'anê gêçerlî ye. Gelê misilmana baweriya bi pêxemberê Xuda, şertê çara baweriya bi pêxemberê Xuda. Xuda Azze we Cella. Ji însana ra pêxember şiyandina, ji bona ku ev pêxember riya qenc, riya heqî, riya Xuda şanî însana bikin. Evan pêxembera ji nava wî miletî Xuda neqandina. Yanî di nava miletekî de en însanê way baş, yê exlaqê wî xweş, yê saxlem Xuda Azewecelle ji xwe re kire pêxember û ji însana re şiyand, gotê emr û nehyê min ji însana re bêjî. Însanê ku biya va pêxembera bikê, biya pêxembera kiribê, ew însan hem dinya wî xweş dibê, hem axireta wî jî xweş dibê înşaellah Xwedayê wî bê cenetê. Şertê pênca baweriya bi roja qiyametê. Yanî piştî vê heyata dinyayê ev heyata geçicî yê xilas bê, heyateke dewamî, heyateke ku sona wê tune yê li axretê dest pê bike, jê re tê gotin roja qiyametê, gerek baweriya miho bi wê jî hebe. Şertê şeşa, baweriya bi qedera xêr û şer her du jî ji teref Xuda ve ne. Yanî qencî jî ji teref Xuda ve ya, xirabî jî ji teref Xuda ve ya, yanî bi emrê Xuda têne kirin. Eger ku îrada Xuda pê nebe, miho nikarê tiştekî bike. Lê belê wextê ku miho qenciyê bike, Xuda keyfa wî tê, Xuda yê mukafat bidê miho. Wextê miho xirabiyê bike, Xuda yê aciz bibe û miho dê cezakirin. Evane şertê îmanê ne. Yanî heta însanek bi îmana me heya gerek va her şeş şerta bi cih bênê. Baweriya wî bi Xuda hebê, baweriya wî bi melayketê Xuda hebê, baweriya wî bi kîtabê Xuda hebê, baweriya wî bi pêxemberê Xuda hebê, baweriya wî bi roja qiyametê hebê û baweriya wî bi qedera xêr û şera ku her du jî ji teref Xuda ve ne gerek baweriya wî hebê, hingî dibê mu'min. Êdî Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wa însanê ku ehlê îmanê ne. Me bigerênê ji wa însanê ku emrê Xuda yek bi yek bi cih tênin û xwe ji heramiyê dûr digirin. Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.